Belê temaşevanên hêja niha jî ez ê berê xwe bidim bajarê Qamişlo li cem mîvanê xwe birêz Nafî Ebdullah endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Dem baş birêz salvegera yazan ya koça dawiya xebatkar Mihemed Nezîr Mistefa li Qamişlo çawa hate vejandin? Xelkê çawa ew roj anî bîra xwe? Silav ji te re û ji hemû temaşevanê Arkê re. Wela cemawerê me bi rastî bi şêweyekî berz û bilind û moralekî gelekî hêja daxuyaniya me bi cî anîn û hatine Qudûr Beg li ser tirba mamoste Ehmed Nezîr Mistefa û li wir jî sekreterê me mamoste Siûd Mela hazir bû û her wiha weke niha jî kelîmeke gotarek ji aliyê berêz Beşar Emîn ve hate xwendin, hevalê me Abdullah Mekteb Siyasî û şandek ji qiyada serkirda Partî Demokratê Kurdistan Sûriye hazir bû. Her wiha hinek ji Partiyê Encûmena Niştimanî Kurdî û hinek ji qewaidê hizb, lîcanê mintiqî û furûa û mihelliyata û her wiha hinek ji miletê me jî yê ku wê derê hazir bûn û ya ku herî têrê sê û îhtîramê bû malbata Xwedê jê razî Hemed Nezîr Mistefa ew jî beşdar bûn ku a merasîmê hate. Baş e. Rol û bandora wî di nava tevgera kurdî de em dixwazin tu hinekî ji me re behs bikî. Xebata wî çawa karîbû xizmeta doza gelê kurd bike? Belê spas dikim ser vê pirsa te yê giring. Bi rastî mamosta Xwedê jê razî Mihemed Nezîr Mistefa roleke wî ya gelkî berz hebû. Di sala 1958 de tevlî rêzê partî bû. Wek muhamîkî, weke parêzvanekî di ber mafê miletê xwe de heta giha Kongrê Netewî, di Kongrê Netewî de hazir bû, piştî Kongrê Netewî Kongrê Yekemîn yê ku beşdar bû tê de bû udwê qiyadê, bû udwê mekteb siyasî. Piştî nav salekê hate girtin netîca ku berevanî di ber miletê xwe de û di ber qediya miletê xwe de kir. Ji ber ew kiryarê ku ji bal rijêma Sûrî ve derketin wî çaxî wexta ku em ê Hîzam el Erebî, Kempera Erebî, bicihênin di herêma Kurdî Kurdistana Sûriya de û xastan parêzgeha Cezîrê wî çaxî beyanek, daxuyanîgek ji bal partî ve derket. Staz Mihemed Nezîr Mistefa ser wê daxuyaniyê Kete hepsê de hate girtin, heşt sala di zindanê de ma. Ev jî ev kar û xebata wî na heta wê demê. Lê piştî ji hepsê derket, fetrakê ma ne di nav rêzê hizb de bû wek tenzîm, wek rêxistin. Lê nêzîk bû, hestê xwe, bi fikrê xwe, bi ramanê xwe, bi helwêsta xwe wek rawêjkarekî bû ji partiya xwe re û wexta her Lazim bû, bi hacet bû, qiyada hizbê dişêwirî û wî jî texsîr nekir, hemû îmkaniyatê xwe alîkariya partiya xwe kir. Di muhtemelê mehî 80 de pêwîstî pê hebû ku were di nav rêzê partî de kar bike, netîca ku mamosta Xwedê jê razî Stas Kemal çû ber dilovaniya Xwedê, netîca bûyerekê şehîd ket. Staz Mihemed Nezîr Mistefa banga miletê xwe û partiya xwe bi cî anî, hat tevlî rêzê partî bû. Bi rastî partî ji wê qonaxa zehmet û ew feraxa ku Staz Kemal hişt, ew feraxa hanê dagirt û roleke wî ya gelekî hêja hebû di wê qonaxê de. Belê, koçbarkirina xebatkarên wiha çawa yanî zirarê yan jî ziyanê, xesaratê digihînin tevgera kurdî? Belê ji xwe em di vê qonaxê de kê pêwîstiya me bi mamosta Mihemed Nezîr Mistefa hebû, pêwîstiya me bi mamosta Kemal Derwîş hebû, pêwîstiya me bi şehîd Nisredîn Birhik hebû, pêwîstiya me bi hevalê me Staz Behzad Dorsin hebû. Di vê qonaxa hestiyar de em gelkî bi hewletî wa bûn. Lê mixabin hinek jê destê qederê ew ji nav me birin û hinek jê bi fiil fail ji nav me birin. Em em rola wa ji bîr nakin û em keda wa ji bîr nakin û ew ew cihê hiştin em em dibêjin hevalê wa înşallah wê cihê wan ê bişopînin, wê rêya wa bişopînin û ew nehc û ew rêbaza ku ji me re hiştina ew rêbaza Barzanî. Wê li ser wêna bimînin û kar û xebata xwe bikin. Birêz Nafi Abdullah, endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, gelek spas ji bo beşdarbûna te.